تماشاوانین هێژا دەمباش دڵبخوین دارەمە ji vê derê ji stûdyoyên Rûdawê li Hewlêrê hevpeyvîneke gelekî taybet vê carê ji we re pêşkêş dikim. John Bolton, ravîjkarê berê yê Encûmena Asayişa Amerîka. Sinduqa esrarên koşka spî, heta ku navbera wî Donald Trump têk neçû, yek ji kesên herî giring bû, herî bihêz bû li Amerîka. Pirtûkek nivîsand û têda behsa nehêniyên koşka spî kir. Belavbûna wê pirtûkê jî bêguman dinya serûbinî hev kir. John Bolton îro mîvanê me ye. Rûdaw yekemîn televizyona Kurdistanî ye ku yekemîn hevpeyvînê bi John Bolton ra çê dike. Birêz Bolton bi xêr hatî. Me hez dikir em te li stûdya xwe ya yan li Washington yan jî li stûdya xwe ya li New Yorkê bikin mîvan. Lê çi bikim yanî korona rê ne da? Nizanim tu dizanî yan na tu li cem Kurdan tê naskirin û Kurd ji te hez dikim bi rastî. Dixwazim bizanibim naskirina te ji doza Kurd re vedgere kengî, çawa û li ku derê te Kurd naskirin? Eger em bi giştî biaxivin, berî gelek salan dibe ku wê dema ez zangehê bûm, lê bêguman dema ez bi temamî bûm şarezayê doza Kurd, piştî cenga yekem a Kendavê di sala 1991 de bûm. Piştî ku hêzên Iraqê ji Kuwêtê hatin derxistin. Saddam Hüseyin li hemû Iraqê dest bi kampîneke serkûtkirinê kir. Kurdan bi dih hezaran û belkî bi sed hezaran malên xwe li pey xwe hiştin û bi kom koçberî bakur bûn. Egera qewmînek hareseteke mirovî ya mezin hebû. Ez hevalê James Baker bûm, ku wê çaxê wezîrê dervê Amerîkayê bû. Di serdana wî bi başûrê Rojhilat Tirkiyeyê. Em bi hev re ji sînor derbasî Iraqê bûn. Ev destpêka hewldanê bû ji bo gihandina alîkariyan û piştrastbûna ji wê yekê ku Kurdên goçber ên nav Iraqê û yên ku sînor derbas kiribûn jî parastîne û alîkariya wan têkirin. Piştî vê mijara ka çi bi serê Kurdan tê her gav di mêjiyê min de bû. Belê, Birêz Bolton di dema îdareya George W. Bush da wê demê tu nûnerê Amerîka bûyî li New York li neteweyên yek bûyî, wê demê jî pirsa Kurd pirseke germ bû bi rastî. Gelek caran Kurd hest pê dikin, dihesin ku Amerîka xıyanet li wan kir, weke tiştê meselen di cotmeha 2019 da li Rojavayê Kurdistanê çêbû. Bi baweriya te ecebe tê negihîştineke nerast di siyaseta Amerîka de heye yan jî meselen bercewendiyên Amerîka bêhtir li gel dewletanin kêmtir li gel milletan? Bi rastî ez bawer nakim siyaseteke Amerîkayê ya bandor derbarê Kurdan de hebe. Her çi qas mixabin. Ev wihal me dike em ne cuda bin ji gelek welatên din, bi taybetî ji Ewropayê. Gava dîroka dirêj a nasyonalîzma Kurdî dinêrî hinek caran derfetên wiha jê re peyda bûne ku egera wê yekê hebû pêngavên mezin ber bi dewletbûnê ve bi pey debên. Hinek caran jî paş vekişîn bi wan pêngavan hatiye kirin. Demeke dirêjê nêrîna min ew e ku hilweşandina Iraqê sûdmend e. Divê Amerîka li dewleta Kurdî mikur were qet nebe ji bo Kurdistana ku çarçoveya Iraqê de ye. Ji bo Kurdên nişteciyên dewletên din ên navçeyê pirs zehmettir e. Bi baweriya min ev tişteke ku divê Amerîka bi awayekî stratejîk li ber çav bigire. Ji ber ku çê dibe encamên wê pir giring û erênî bin. Tu meselen qasî ku em zanin tu alîgirê serxwebûna Başûrê Kurdistanê Herêma Kurdistanê bûyî, ji ber çi Trump piştgiriya giştpirsiya 25 Îlûna 2017 ji bo serxwebûna Kurdistanê nekir? Ev berî destkarbûna min divê îdareyê de bûm. Bi baweriya min ev li jêr bandora Wezareta Derveya Amerîka û wan kesan bû ku qet nelgel encamdana referandûmê bûn. Her wiha nelgel dabeşbûna Iraqê ne. Yan li wê rastiyê mikur nayên ku Iraq parçe parçe bûye. Wê çaxê gengeşeyeke zêde hat kirin li ser wê ya ku referandûm karta destê neyarên serxwebûna Kurdan bihêztir dike. Lê baweriya min wiha bû ku spiha pazdaran ku hewl dar û şê bikarbîne
هەر تشتێکی هەفشێوە دەکرد ئەگەر گشتپرسیجی نەهاتا kirin. گشتپرسی سەدەم بوو ji bo encamdana tişta ku dê bêyî giştpirsî jî her bikirana. Qet nebe, wek prensîp, giştpirsî ramaneke baş bû ji bo baweranîna gelên cîhanê bi xurtiya hesta Kurdan ji bo serxwebûnê. برز بولتون لێ پشتی گشتپرسیە رەفەراندۆمە سەرخۆبوونا کوردستانی مەسەلەن هێزین هەشتا شعبی بە هەفکاریە ئێرانê di 16 cotmeha 2017 da êrişî pêşmergeyan kirin li Kerkûkê û hemû cihên din yên Kurdistana Başûr. Çima Amerîka li hemberî wê êrişê bêdeng ma meselen ev pirseke serê Kurdan da maye. Bi baweriya min ji ber heman sedemên ku dijî giştpirsiyê bûn, ez ji motîfên li pişt wî karê Îraniyan û hevpeymanên wan ên Iraqî fehm nakim. Bi baweriya min ev beşeke ji pirsgirêka hevçeperbûna li gel milîşyayên Iraqî û hêzên leşkeriyên Îranê di hewldanên ji navbirina xilafeta Daişê de. Ji ber gava Obama dest bî şerî kir, bêhemd yan bêyî xwestina xwe destê Îranê li navçeyê bihêz kir. Bi baweriya min niha encama wê wek kabûs ji me re hatiye. Bêguman şiyanda Îranê da ku dijî Kurdên Iraqî kar bike bi awayekî pir ciddî. Ve demê li vir meselen pirsek tê bîra mirov îdareya Amerîka bi awayekî giştî çawa li statuya Herêma Kurdistanê dinêre? İdareya Amerîka bi giştî û bêguman ji Kongresa Amerîkayê li ser bingeheke hevdeng birêjeyeke zêde bi Kurdan re hevsozin. Lê hesteke baş rêxistînîne. Ez wiha dibînim. Ez ne divê baweriyê deme. Bi temamî serwextî wan rewşên dijwar bin ku Kurd tê re derbas dibin. Hê hesteke bihêz li ba hin kesan heye ku hêvîdarin Iraq dabeş nebe. Wek min berê got. Bilberçavgirtina siyaseta Îranê bi taybetî qet tireyeke bi bandor nîne da ku careke din li Iraqê hikûmetek çêbibe hev awayê wê hikûmetê be ku piştî cenga yekam a cîhanî çêbû û bi hilweşîna Sedam Hüseyn bidawî bû. Bi baweriya min tiştekî nerealîst e. Bi baweriya min ev jî ji ber wê yekê ku ew kes giringiya serxwebûna de facto ya Kurdan li bakurê Iraqê di bêhtir ji 25 salên borî de fehm nakin. Ve demê li vir pirsek tê meydanê meselen herkes zane pêşmergeyan li Kurdistana vê derê Kurdistana Başûr û hêzên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê bi xwîn û fedakariyeke mezin li ser erdê bûne sedema serketina hevpeymaniya navdewletî dijî Daişê bi seroketiya Amerîka. Çima piştre Trump got eger ev 16 yên Amerîkî tunebin Kurd direvin. Meselen Brez Bolton kesek tunebû di îdareya Amerîkada jêra bêje tu şaş difikirî? Bi baweriya min çend kesan jê re diyar kirin ku çewte. Guman tê de nîne ku her kes bi F-16 re dikare baştir şer bike. Analîzeke çewt bo Trump hat dayîn derbarê rola Kurdan li Iraq û Sûriyê di şerê dijî Daişê de. Ez nizanim ji kê bihîstibû. Dibe ku berî ez bigihim bawî wî ew gotin ji Erdogan an hinek kesên din bihîstibin. Lê bêguman em ne nerîna piraniya berpirsên Pentagonê bûn ku mil bi mil bi Kurdan re şer kiribûn di temamiya şerê dijî Daişê de. Lê ew yek bû ji wan tiştên ku ketibûn serê Trump. Gava tiştek dikeve serê wî de jî derketina wê zehmet e. Baş e çima Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan pir bi rehetî bi hesanî dikaribû qenaetê bi Trump bîne. Meselen çima Donald Trump ew qasî rêza Erdogan digirt di bûyerên vê dawî de? Xwezî min bikariya bersiveke baş bidim vê pirsata. Ez bi xwe jî jê fehm nakim.
Ez bawer nakim peywendiya vê bi hilberînên Trump li Tirkiye yan tiştekî hev aware hebe. Bi baweriya min, ev karê Trump wek peywendiyên wî gel Vladimir Putin, Xi Jinping, Kim Jong-un û serkirdeyên otorîter ên din e. Ravekirina wê pir zehmet e. Tew Trump xwe jî gotiye ew jî nikare rave bike. Lê eşkereya ev metirsiyeke mezin e ji bo Amerîka û hevpeymanên wê. Wek çawa bûyerên ku me çend caran li Bakurê Rojhilatê Sûriyê dîtine. Vêkê tekez dikin. برز جون بولتون مثلا ترامپ بشک جهازین خوا یعنی جهازین امریکی جه سوری جروجاوی کردستان کشاند ترکیه جی د جوتمه ها دهان 2019 دا ایریش کرد و ایریشی هزین سوریا دموکراتیک کرد ایریشی روجاوی کردستان کرد پشتی ناراضی بونا کل امریکا و هناك ولاتین اوروبا لدجی وی هلوستا ترامپ درکت و چاوا دکاری بو قناعت به ترامپ بینن و کشاندنا هزین امریکی جه روجاوی کردستان راوستینه یان جی هناك هزین دن بشینه روجاوا من داویا 2019 دشکار کشان. بهترین مجولیه من داویا 2018 بوم. دما ترامپ به پیشنیارک اردوغان بکشاندن همو هزین امریکا جباکور رجلات سوریه راضی بوم. مجی ترامپ راضی کرد کو اف هزرکه نباشه. تشتا د سال 2019 دا قومی گوشارا بردوام اردوغان و ترکیه جبو بکشاندن هزین امریکای بوم. وکنجام داویا 2019 دوی هولدانا خود بسر کت. اف کار ترامپ کر کو دخواست 2018 پی بکم. وی جاره سرکفتی تر بوم. لی وقتا گوت ترامپ راضی بو جاره کدن وی بریاری سر راست بکم. اف بشکه جدجواریه هشتنا ترامپ لسر مشاندن همان سیاسته بو دمک دریش. از نزانم اف روشا باکور روجلات سوریه حتی کنگی بردوام ببم. اف یک جسدمین دلگرانیا من جدوباره هلبجارتنا ترامپام. پشتی سی مجداره نکاره بگوتن پینگا بینوی یا دورا دیچب بم. اگر دوباره وره هلبجارتن. نها آزاده. دوی سینورداریا سیاسی یا بری دیده بو کو او د داویا 2018 ده پوشمان کر و موها کر ام پشتراس بن جمانا هزین امریکا و هپیمان لباکور روجلات سوریه. مثلا تو د پرتوکا خود د بیجی کو نونر امریکا جبو کاروبار سوری جیمز جفری لدیجی کردانه دا کنگی و چاوا ویا که حسیایی کو جفری لدیجی کردانه چما لدیجی کردانه بریز بولتون از باورم مایک پمپو بو کجاره یکم وها گوت. هر وها پشتی تماشا کرنا گوتو بیجان ناو یک جوینن لعنقره داویا 2019 از پر دلگران بوم کاوی انجام آوی چی ببم. من باور ندکر تی تنزولک بو ترکیه بکرن کو تجور تفگرک هزا لشکریا ترکیه لخوا بگره جسینور باشور ترکیه بر باکور روجلات سوریه بم. بری هزین ترکیه روجاوای فراته هبون. او هز دروشین جدا و ددمین جدا ده چونور. آراست من جی بیشنیارا برواجی کرنا روشینه کر. منوها هست کر دما هزین ترکیه بگهن باکور روجلات سوریه هلبت بری جید سالین پینجیین سالا بوریده او نافچه داگیر کربون. جمارا نممکن دبا ام آرامی الوی نافچه پیک بینن. هر چه قاسی به باوریا من بشک جهازین امریکا لباکور روجلات سوریه مانه. لی روش نه آرامه. تکانه تشتا کو پیوستی اما پی نبو آلوستر کرنا روشه جعالیه دیپلوماتکارین امریکی وبو. به هزراویه که کرولک آوکر ترکیه لوی نافچه ادبا. يعني نها ملف دوسيا سوري دست جيمس جيفري ده سببك هيا كو جيمس جيفري كردين سوري يعني كردين دن حزنكه بنرينا من پرگرنگ کرد پیوندین خلکل وزارت درویا امریکا کنگرس و پنتاگونه بپارزن. جبر چند صدمان پشگریه که زیدتر کردان لوان جهان هیم. یک صدمان شر هفبش ایدجی داعشه. از باور ناکم د صد روزین بیده تم ترسیک لسر کردان هبه. از باور ناکم بری هلبجارتنه امریکا تگوهرینه کم مزن بکم. دوی خالده ترامپ نخوازد کارکی بکه کود روژه هلبجارتنه ده پرزگریکان جیره چه بکم. به باوریا من دوی هنخوا جبو پشتی هلبجارتنه امریکای آمده بکن.
چه جو بیدن به یان ترامپ دمها کانونا دویم ده سروکین و دست بکار دکه پشتره اگر گوهرینه د سیاست امریکای ده چه بر باشی یان خرابی زیاده تر دبم شیورا خو لگل ولاتین اوروپای بردوام بکن ل اوروپای دوستین کردان این پرباش هنم هولدانین پر و زیده سیاسی و دیپلماتیک بکن دا کوهن بالا امریکا بکشینن سر گرینگی اوی نابچه اف بتایبتی پر گرینگا پێویستە کورد لە سووریە چ بکەن ji bo ku ئەمریکا wan bi tenê nehêle û bikaribin bigihên beşekî ji mafê xwe li Sûriyê bi awayekî yasayî qanûnî çiş Kurdan têxwestin divê çi bikin بنەرینا من باشترین چارەسەری ئەوە کو وەک ساڵە 2018 هێزên hevpeyman vegerin nav sêgoşeya Bakurê Rojhilatê Sûriyê û Rojhilatê Firatê. Hêza Esmaniya Rûsyayê ji wê navçeyê bê derxistin. Hêzên leşkeriyên Rûsya û Îranê ji wê navçeyê bên derxistin. Hêzên Esed jî ji wê navçeyê bên derxistin. Her hewldanek bu wê arasteyê bêkirin dibe sedema aramiyeke zêdetir û peydabûna derfetên mezintir ji bo pêkanîna danûstandinên bi bandor li gel Esed. Niha Kurd di pêgeheke pir lawaz dene ji bo danûstandinên Esed re. Ev nabe alîkar ji bo pêkanîna baştirîn encam. Eger Esed soza sazişê jî bide, ez baweriyê pê nakim. Ez dîsa dibêjim divê Kurd gelek hewldanên dîplomatîk û siyasî bikin. Dibe ku eger Joe Biden wek serokê Amerîkayê bê hilbijartin, bikare rewşa ku di 2018 de li navçeyê hebû vegerîne. باش پرسک دوری کردان دروی کردان بکم تیم جمع تیم امریکا اگر دونالد ترامپ ده ویگره هلبجارتنا دا بسر نکت یعنی بسر نکوه تو ند بوی وی باوریه دایی که پرتوکاتا سببه لپشتجی دبینم The Rome where it happened یک جسده ما بکو نهیل ترامپ به جنوبا به سروکی امریکا Ez bersiva vê pirsê nizanim û hêzûye ji bo ku ez Trump wek wendakirî bihesibînim. Demokratan hilbijartina 2016 li beramber Trump wenda kir. Lê ez nabêjim Trump serket. Lê bi baweriya min Hillary Clinton kampanyayeke pir xirab birêve bir. Hê nêzîka 100 rojan maya ji bo hilbijartina Amerîka û ev dem ji bo siyaseta Amerîkayê pir dirêj e. Kitêba min derbarê karê Trump wek serok da xwînerên wê yên zêde hebûn. Xelk dikarin wê bixwînin û bi xwe encaman jê derxin. باشه پرسک درباره ایران ده برز بولتون بریاره کشتن قاسم سلیمانی لگور نرینو ته بریاره که راست بو ده جهده بو Yes, I do. I mean, this was a very important. Erê, ew fermendarekî pir giring ê Spaha Pazdaran û Hêza Qudsê bû. Zerareke mezin gihand Amerîka û leşkerên artêşa Amerîka û hevpeymanan di demeke dûr û dirêj de. Qasım Süleymanî kilîta hewldanên Îranê ji bo bi destxistina bandorê li hemû rojhilata navîn bû. Her wiha kesekî giring yê wê hikûmetê bû ku piştîvana terorê ye û ew bixwe jî serokê rêxistineke terorîst bû. Amerîka ew rêxistin wek terorîst nasandiye. Lewma bi nerîna min ev karekî rast bû. Ez avêtina pêngavê din jî li dijî Spaha Pazdaran xirab nabînim. Bi baweriya min yek ji tiştên ku divê em li Îranê hewldanê jê re bikin hilweşandina rejîmê ye. Yek ji rêyên vî karî jî şikandin û têkbirina Spaha Pazdaran e. Çê dibe ev bibe sedema rahejandin û zêdetirkirina nearamiya ku li Îranê heye. Piştîvaniya cemawerî ya rejîma Îranê nîne. Divê hilweşandina Ayetullah û vegerandina hikûmetê ji xelkê re beşek ji siyaseta Amerîkayê be. ترامپ سروکی امریکا دونالد ترامپ براستی دخواست رژیم ایران بگوهره مثلا دما کت ده اداره دونالد ترامپ دا بوی راوشکاری انجمن آسایش امریکا بوی Na, bi baweriya min ev yek ji pirsgirêkan e. Bi nerîna min vekişîna ji peymana atomî ya Îranê karekî rast bû. Trump di hilbijartina 2016 de propaganda jê re kir. Lê demeke zêde neçû heta wek encam di 2018 de ji peymanê vekişiye. Ez kêfxweşim got destê min jî duê biryara wî de hebû. Lê ez bawer nakim got ev qas bes be. Ez bawer nakim ku Ayetullah amajeyeke tenê jî şandibin ku nîşan bide biryareke stratejîk ji bo destberdana çekên atomî dane. Ez bawer nakim dest jê berdin jî. Duê baweriyê dene ku hebûna şiyana atomî dêwan di desthilatê de bihêle.
ev jî sedemeke serekeye ku bi nêrîna min pêwîst e ji desthilatê bên dûrxistin û hikûmetek bê pêkanîn ku dest ştekên atomî berdam. برز بالتون gelekî spas ku tu bûyî mîvanê min hêvî dikim rojekê te li Hewlêrê bibînim li stûdyoyê Rûdaw te bikim mîvan spas ku te dema xwe dame gelekî spas John Bolton rawîjkarê berê Encûmena Well, thank you Asayişa. very much for having me. Spas ji bo mêvandariya we. Belê temaşevanê nêja gelekî spas ku heta vê saetê li me temaşe kir hêvî dikim hevpeyvîneke bi dilê we min ji we re pêşkêş kiribe heta hevpeyvîneke din her du xweşî de. Xatirê we.